گردون هر تشتا ji piçikê herî piçûk heya galaksiyê herî mezin, heya fezayê, heta wext û jiyanê. Lê hemû tiştî çawa dest pê kir? Destpêka gerdûnê destpêka hemû tiştî ye. Gelek teoriyên zanistî û efsaneyên xulukandinê goş çar aliyê dinyayên tên ketine rêzê de. Ji bo yî got destpêka gerdûnê nêpênî daxuyanî bikin. Lê daxuyaniya got bêhtir tê qebûlkirin teoriya teqîna mezin e, yanî Big Bang. Teoriya teqîna mezin dibêje gerdûn ji niqûteke germ û ji asteke bêdawî bi teqil dest pê kiriye. Tenê bi ferihbûneke çend milîmetreyan mîna çalareşeka gelekî giran bar bû. Nêzîka 13 milyar salê berê ev niqûta piçûk bi şiklekî bihêz teqî. û hemû materyal, enerjî, fêza û wext bi vê teqînê hate xulqandin. Tiştê got piştî vê bûyerê çêbûn qedemeyên evrîma gerdûnê ne. Ev ji dibêşa tê holê, bi çaxê radyasyonê û bi çaxê hêmanê tê binavkirin. Ev her du çax di destpêka gerdûnê de bi taybet in. Pêşî çaxê radyasyonê. Piştî teqîna mezin tê û navê xwe ji radyasyona gelek standiye. Ev çax ji gelek çaxên piçûk got ji destpêka gerdûnê de bi hezar salan berdewam kirina hatine holê. Ya herî kevin serdema Planck'a. Vî çaxî de li gerdûnê hîç materyal û hêman nebûn. Tenê enerjî û pêşiyê her çar hêzê xwêzayê hêza super hebû. Di dawiya vê serdemê de bûyereke taybet hate holê. Hêza erdkeşê ji hêza super veqetiye. Dûvra serdema tevî hevbûna mezin dest pê kir. Ev serdem bi şikestina hêzekî biqewet an jî biqeweteke nukler dawî bû. Dûvra gerdûnê dest bi ferihbûnê kir û serdema wermandinê dest pê kir. Wextekî kin de ji mezinbûna atomekê gihîşte mezinbûna greyfurtekê. Vî demî de gerdûn gelekî germ bû û bi elektron, quark û piçikên dî dihate kêyîn. Dûvra serdema elektromanyetîk û her du hêzên qers dest pê kir. Di qedemeyan dî de di çaxê quarkan da hemû pêkhatên gerdûnê kom bûbûn. Lê hêjî gerdûn ji bo yî çêbûna piçikên atoma gelekî germ û bi teqil bû. Dûvra di serdema hadronê de gerdûn têra got quark bi hev re werin girêdan û proton û notron çê bibin cemidî. Her du astê serdema radyasyona lepton û destana nukler da proton û notron bi helekî giring hatine guhertin. Sîsîk bi hev re kelî û hatine xulqandin. Wextê ev tişt bû jî elementa gerdûnê de pêşî derkete holê, helyum. Piştî got gerdûnê rûknê hêmana elementa derxistine holê, çaxê hemanê dest pê kir. Weke got ji navê wê jî tê fêmkirin çaxê hemanê bi hebûna xwe û serdestiya xwe yî di gerdûnê de tê pê nasîn. Ji sê serdemê got milyar sala berdewam kirina hatiye holê. Ji destpêka gerdûnê heya roja got em tê de ne jî di nava vî çaxî de ye. Ya pêşî serdema atoma bû. Di vê serdemê de gerdûn qasî got elektron bi sîsika bi werin girêdan cemidî. Ev pêvajoyan got bi kombînasyonê tê navkirin bo alîkariya çêbûna elementa duyemîn. Hîdrojen. Hîdrojen û helyumê gerdûn bi ewrên atomîk niqûtandin. Di nav ewran de berîkên gazan piçûk qasî got atoma kom bikin erdkeş anîne holê. Ev komên atoma got serdema galaktîk de çêbûn bûne şitlên galaksiyan. Dûvra di nav va galaksiyan de civînê stêrkan çêbûn. Bi van tiştan jî serdema dawîn û serdema got em niha jî di nav dana hate holê, serdema stêrkan. Dûvra çêbûna stêrka bû sedema pêldanê bêhempa û qasî got em zanin gerdûnê şiklê xwe nehastan. Germbûna di nava stêrkan de hêlîş got helyum û hîdrojen veguherê elementên gerdûnê hemûyan. Li hemberî vî tiştî elementê got çêbûn bûne rûknê gêrstêrka, heyvê, jiyanê û her tiştê got îro em dibînin. Hemû ekosîstem bi xêra va bûyeran çêbûn. Ji bo yî rayê gerdûna me pirsên bêdawî ma bin jî nêzîke got em bersiva gelek tişta bistênin.